Bakurê Kurdistan, bajarê Culemêrkê nav Gerdiyan, gundê Sûnê. Gund de aliyekî kar xebat aliyekî jî xêrşerek heye. Cahil çoyne şolê, pîremêr gel jinan jî bo dawetê mayne gund e. Selam aleyküm. Allahümme salli ala Ya seyyidina Allahümme salli ve ala- Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Te tişteyê baş got. Te got em ê biryên şol nebiryêt. Ah bica vetroniye ma. Kay bo me piçekî bêje bo. Bica ha Xuday Xuday ve tu çekirdi Xuday. Emrê te çend e? Emrê min yê çoy bu 90 e. Yani nehvê te. Ehli bawer ke hemen. Te hest te şol kiriye. Ehli oğlum min heşol kirdi. Peki şol nebît te hek hatibû. Ez min xub şolê ve girtiyo. Şolê min xub girtiyo. Tipi Hani fayda şolê çi ye mam? Fayda şolê fayda şolê hem doktora. Hem doktorekî Avrupayî. Yê Avrupayî. Valla Avrupa ji derbas dibe. Ah, derbas bî. Bed derbas bî. be şol yani bedene mirov tu girî dibe. Xwedê maşallah mamo nehvê sal ye. Gelî temaşanan ca ez bu şey bêjim. Yani hindek bixwe şerm zan be Xwedê pîla pêlawa lastik yani boxe başî reşoke. Be Xwedê ya Şolê. ya şolê ye. Nene hema saxlam e. Hadi gotu ya şolê. Hema saxlam e. Belê belê ya şolê. Ma eyb e. Na eyb eyb ev e. Eyb ev e mirov biçî xwazokê bike. Çilekî xwe çi şola nekir biçî biçî alemê tişt bixwazî. Ha ew eyb. Eyb ev e. Belê. Muhato niye? Erê wala eyb e. Mam berê de hûn çi çînin lêre mesela gund berê de heşta hatê te cahil heta niha. Berê da berê xwe dê ew maaş û tişte nebûn. Hemû se heywanat bû, heywanat e. Te mala kêm hey ser serê peze hebû, ya kêm hey ser Belê. serê peze. Wî cengî çi şole bûn, hemû bi pezwan meşgul bûn. Hemiya şolan ew pez bû. Îdî îdara xwe bi gêşma xwe pindê dike. Mesela berê wer rizqê te yê yê em xweş çîş bû berê ha. Yê enxoş, He. wallahi yê enxoş berê xwe dê rûnê peze bû, penîrê peze bû, jajiyê peze bû. Yê jî çi tiştê hel nebû, bes yê peze bû. Îdî destê xwe bike, destê xwe bixwe. Nivet bû cara. Ve çi çêdike mesela? Ha? Wallah çi tişt me çi çêdike? Axir berê xwe bide birinc ew birinc bû yê ku me bi destê xwe çand yê kiryarî. Birinc ew bû. Birinc yê ev yê kiryarî lastik nebû. nebû, yê Ne ne. ne yê nûke nebû ev nebû. Me bi destê xwe çand. Hemû tişt me bi destê xwe dikir, bi destê xwe dixwe. Bi destê xwe me dikir, bi destê xwe me dixwe. Hindî te rûnê pez xwe te maşallah nehvê salê te me çêtir. Em her îro gundê jî bû hindî ku min xof maman bû heta hinûke. Em wextekî jî li ber PKK em yanî muhacir bûn hindek çûne Benewokê û hindek çûne Belûtya û hindek çûne Stêrê û hindek çûne Şepeta xwe belav bûn. Ne belav bû. Belê piştî hingî jî em hemî xir bûye êre. Yê piştî hingî em me gundê ew ê kiriye Benewokê. Sûneyên me exlebî heye çûye wîrê. Peki ev gunde çend sala ava bûye? Wallahi me me bîr nahatim, bîra me niye. Hey. Gunde gelek kevn e. Kevn e belê, kevn gundekî qedîm e ew gunde. Peki milletê lêre kî derê hatiye lêre? Başûrê Kurdistanê hatiye an? Xwedê hindek dibêne li Siûdî Erebistanê hat, hinde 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 qisek. Erê wallah. Pincar heye wan de ne pincar? Erê, mişe ye. Çi pancar heye? Xwedê rêwas heye û kuarek heye û gahekî dike em bînê gema şok ew gah heye. Min dave gah heye li çiyan e. Peki çon hatina we heye hûn çi ne alî milêtî an ne? Xwedê wextê xwe jiyana me heme ser Iraqê bû wextê xwe zamanê dike de tazeş ne. Belê. Taze jî yasa. Niha tu şol dike an ne? Nexê na wala şola nake. Tu teqawit bûye? Erê wala na wala ez şola nake me emrê min ê çû. Eke biçime mizgetê nûje xwe bikem xwe şola nake. Car car çime xaneqayê nî şêxi tê mala. Çi mala şêxi sê? Belê belê çime nî şêxi belê. Mame Emer. Belê. Emer bû çend? Emer 72 e. Hey maşallah. Belê. 72 sal van çiyane derbas bû. Erê xwedê min li gundê derbas. Berê we çi dikê ka bû me bêje. Xwedê berê me çiyana alif dirû, çiyayet Iraqê û çiyayet hene ha, çiyayet berê dijî me dirû, me piştê tîna êre. We çi tu dirû? Me resê dirû, kerkol me dirû, ca me dirû, piştê me tîna êre ji çiya her ha, tîna êre. Belê dîsa bihar hat. Gundî wekû mêşa hingîne, wekû mihriyê dest şolê kirîne, dest karê xwe kirîne. Hiş taze bihar e, wextê hûn dibînin gundiyan wekû pazekê girtiye xezayê. Yanê bo debara heywanê xwe, bo gihayê heywanê xwe yê zivistanê. Xwe navê te bi xêr? Navê min Mexdî. Mexdî tu çawan î? Baş im gelek sax bim Xwedê ji te razî be. Çawan e? Ev şolê hêsan e an? Erî şolê me ne. Yanî em tişên bike vê şolê? Erî erî her kesek şî bike. Na baba her kesê neşî bike vê şolê. Ha. Heke kê bo tîne hela lo hebûn. Belê her kesek şî bike. Belê. Kanê zor e zehmet e çi ye? Xwedê zehmet e erî wala. Maşallah te yê xwe dayî. Belê. Yani demekî zehmet e. Erî wala zehmet e be. Peki çiqas hûn dirîn? Ew çiya hemî hûn tu dirîn an ne? Xwedê hindekî dirîn ne ala hemî nadirîn. Bo çi hindek têwe he? Erê he hindekî hindekî dirîn. Mesela ayrî ne her yekî ayrî ya xwe. Her yekî cida ye. Her yekî cida ye. Ya te niha çend e heta kî derê ye? Xwedê ama niha heta wir heyseriye. Îre. Yani çend rojan da hûn ê xilas kin? Xwedê du roja sê roja. Rexê jêrê têne min ta çine ser. Ama jiyana gundan xweş e ne? Xweş e şikur erê wala xweş e. Ama xweha eniyê ya rast e ya Belê. heq e yanî tu nanê xwe heq dike. Belê. Ne weye? Belê. Kanê em biçin laleya kurkî jî kanê kanê kurik. Kan navê te çi ye? Ensar in. Ensar? Ku tu jî zanî wê şolê? Erê wala. Kê te ve huye kiriye wê emrê de? Bavkê min. Bije te çayê xwe wekî ye bavkê te tu huye şolê kiriye erê? Erê wala. Êdî tu çi şolan zanin karan? Tu çi dike? Wala ez topan dikem harî bavê xwe dikem. Tu çi be bizinan jî? Aa. Mektebê wan. Aa beşîncî sinif me sal. Tê bibe çi? Tu hez ke bibe çi? Futbolcu. Futbolcî. Kîj futbolê tu hecê dike? Ya El Nasirê. El Nasir? Bo? Me xwe taxma Ronaldo bi hendê. Hûn hewe hûn hatine hûn bêhna xwe diden? Belê. Zor e ew îşe. Belê gelek e zor e. Peki hûn weko dayê babê xwe hûn hûye bûne? Yani babê we xweş dike hûn şiban hûye bûne? Erê erê. Dayê babê ew nebin êdî hûn ê bişên şolê bikin. Na wala em neşên şolê bikin. Be tu çawan hûye bûye? Xwedê ma hema çi bikênî bab û dayikê me nebin em neşên çi bikênî wala neşên şolekê bikeyîn. Bê dayik bab najît. Tu îro hatiye te çend şol kiriye? Xwedê hema em ê hatiye gund de ez mektebê dixînim. Bêre lîsê derecikê. Ca hema em ê ji vê re şol dikeyîn wala hatiye harî babê xwe. Hema sê roja tehtîl e me gundê harî babê xwe hankîn. Yan harî diken an xwe betal diken? Na wala harî diken ma betalî miro şê mala ji betal bît. Yani tu dil can dike? Erê wala dil da wanê. Peki tu? Ez dil da şol dikem. Tu çi mektebî? Ne ez mekteb min ez sala berda. Te bo berda? Wallahi min dilê xwendinê niye ez naxwînim. Bo tu hez ke bibe çi? Dilê çi heye? Xwe day mala xwe birnê min. He? Wala mala xwe birnê. Rûnê xwe xweş e. Erê Xwedê xweş e. Peki heta hetayê te jin îna ye? Na. Te zewicî ne? Na. Peki wekî te jin îna kiçek evdan kiça xelkê îna rûniştin tê xweş bît hingî. Hingî ez ê şolekî hînî we dê şol kem. Navê te çi ye? Navê min Cesûr e. Cesûr. Belê. Cesûr ewe çi ye? Ew e das e. Das e. Yani pê dasê çi şol dikin? Walla şoleka nemlî dikin, dê qatlî bîtin. Yani giya tu dû, resê tu dû. Resê dirên, giya dirên. Tu çi mektebî? Ne. Te bû na çi? Walla min ji berda. Te bû berda? Walla nexweş bû. Çi nexweş bû? Walla min sinaw nedibir no. Peki wiha nexwandî xweş e? Ne. Peki çi xweş e? Walla geriyan. Betalî xweş e erê? Erê. Manek te nexwandiye hûn her di biya hûn ner nexwe rabin. Rabin her kur bir bir bir. Rabin tirnê xwe. Tirnê xwe hûn her di rabin. Wana wî wana wî wana wî wana wî wana wî Gelî temaşa ana her di me ciza kir. Ew het xûnî te ema ana nexwandîne. Dê dest polê de kanî tek du deqan de biya wî dey temîz kir. Doskî pê xwe nede. Dê ka kîş wezîrek. Belê gelî temaşanan. Wi zamanı hadê wextê berê yani dayîbabên me nexwandin mekteb çi nebû dayîbaba nexwandin. İmkan çi nebûn. Lê belê nihe imkan heye çima zarok naxwînin, bo naxwînin, sebeb çi naxwînin? Betalî ne îşê karê mirovan e. Ber wê çendê ez ricayê dikem bila zarokê nihe bixwînin. Dayîbab dene xwendinê îmkanê wan hene bila miheqeq bixwînin bila faydek wan bo gundê wan, bo dayîbabê wan, bo welatê wan hebît. A ewne her dikan nexwandiye me min ciza kir, min ciza kir. Çunkî ewne bixwînin bo me baş e. Ew kanî kaniya. Belê belê wiha gund e. Ew ji derman e. Erê wala derman e. Ev şifalî ye. Dest û. Ev şifalî ye erê wala. Bo çi şifa ye, bo çi derd? Bo heme derda. Be Xwedê bi heme derda şifa ye. Mesela? Bo mare dû pişk hece ecayîbe, bo dû pişk mare wala hî ecayîbî ye. Ema bo heme derda şifalî ye ha. Tu neçûyî dixtorê hetayê emrê xwe? Wala ez Yarekê tansiyonê li min de herekê çûm. Ew ji doktor got. Ew ji wan salan e. A a wan ji got doktor got tu derkêrê bû. Got wala ez tu got tu derkêrê bû doktor got em derkêrê bû. Bû? Wan ez çû neçûme doktor. Ez çû neçûme doktor. Ez çûme eskerî min 20 tevî eskerî ki ez neçûme vîzîtê qet. Çend sal pêş niha çû doktorê? Wala çi pênc şeş saleke. Yani 84 salî çûya dixtor. Belê belê. Dixtor got te te hatî tu tu kî deyê tu nehatî dixtor. Got min got Xwedê der nede ma. Maşallah maşallah. İşte fayda gundan ne fayda gundan ew ye. Ev fayda gundan. Heke ew tiştê kiryayî neba tu he neçû. Ne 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 neçû. Belkî sal 20 sal 30 sal emrê te bû. Ne ne Xwedê selametiyê bide ma. Bu hem bisilmana. Xweda harakarê te bî. Dinya û qiyameta Xweda te nazix bike. Dinya û qiyameta. Ah. Şert île ew e. Île ew e. He îman, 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 îman. Ses, ses sala emrî hem mirîn, hem mirdin e. Sona wê çi ye? Mirdin e. Mirin heq e. Heq, heq û heq. Karê heqî ye, ji heqî ji tê perî. Belê erê. Ah, ji heqî tê perî. Te çend zarok hene? Min sê keç in, nihe kurik. Belê yek özürlî ye. Yek özürlî ye. He me dihinê dî. Te dî ez yek ew yek ew. He Xwedê selametî be. Mamo ew çi ye? Ew tîre tîra berda. Tîr? Ha tîr tîr hene. Ew berda tîr. Çend giran e? Ew tîrê tu çan emel diye mamo? Tu emel diye. Tu çi rake? Ya kîle be naş. Pê quwetê berdê. Xew berdê hoku berê xwe lûyî tu dê helqenî. Derkevî. A dê derkevî. Belê. A dê derkevî. Wala mo Xwedê mamo demek ki ew şola ew baxçe ax neba tenha ketibû. Xwedayê ez bawer bike ma to za wa sûdî hot bîne ha. Belê. Ha ho xir xir. Ya hendiş bira birde Ewî hûr min hemî birde awa kiye bara dolê. Erebokê. Awa kiye. Nezere me te nede. Nezer. Wallahi Xuda. Xud nezer. Heme aydî Xudê ye. Heme aydî Xudê. Erê wallah. Maşallah te ji heme tişt hene. Hay hay Xud. Ew jî be Xwedê te çi qapey çî kiriye? Çi tişt e? Qapê wî ye mir. Qapê. Qapê wî. Te ev xwe çi kiriye? Vallahi saet xweşî. Em çayekî yap. Hinek cîwanên gundî jî me dibene ser ew kaniya mamê Hecî behs kiri, kaniya bona gelek derdan derman. Peki ez çi bêjim mesela niha bo bo pîrê me zaman do gela moyne gund dibe win cahil win ji weko mesela herû mînine gund an sabra we têt. Sabra me têtin. Wextê mînine gund dibe. Em em jî em jî an niha şeritîn û tên êre surekî. Belkî heke bêjin ev ti helê re bimîne têtin. Ama ez dêm ömür boy dilê ebim. Rast. Wallah rast. Keyfam gelek gund têtin. Belkî mesela win ciwan cahil win lêye gund de şol çin ne weko berê nemaye. Hûn çi dikin mesela? Heywan. Sadece berê xwe didene heywan. Yani ajal darî, heywan darî. Aynen, rast e. Baxçê xwe hemî lê ye. Lêre bo xwendiniyê çane min cahilan xwendiye an ne? Xwedê dixwînin. Bo çanê, genç dixwînin. Yani çine üniversite falan. Erê. Zankoy falan. İlk, ilk mezun ez im. Te çi xwendiye? Elektrik elektronik mezunum ez. İlk mezunê gundê. Em te pîroz. İlk öğretmen jî ez im lê. Vallahi. Xwedê. Yani niha çon e mesela kiç jî dixwînin kiç. Kiç jî dixwînin. Yê te ne İstanbul. Yani nabêjin bila nexwînin. Na bu hinde boş e. Na. Ev rabû xilas. Ev rabû ye. Belê belê. Yani ha em bêjin hûn mepçekî gund digerîne. Belê. Hûn ê me bene kî derî mesela? Kaniye kalê re het bine kaniya melasîn e. Kaniya Bu melasîn. dipişka gele baş e. Bêjin ku dipişik te da berê wê lê de êşê lê çikênîtin. Yê qenaet pê hebîtin. Em dê te êsta te veyne êrê. Yani ki dipiştekî peyda Xwedê cem te ancak te. Yani hakikaten ev Vaya. Belê. Awa wê mesela gele têne êre bo awa wê diyal xwe diben. Ben êrê dixwene ê nexweşiyek hebîtin. Qenaet pê bîtin. Awa wê diben sürekli. Mesela jinik têne ser. Awa wê bixwe diben. Iraqê dixwazin awa wê lê bo rê dikene Iraqê. Awa kayna melasîn e. Yani evliyayekî mezin e. Ev jî mizgefta gund e. Ev anê belê. We jî qedîm e. Ev mizgefta vanên gundiya bi xwe bi xwe çêkir. Anê ostayekî hey Sidîqê Rehmetî dibêjinê. Niha biçikê tu hemil bena wekî ne. Ew jî hemû gundiyê me ne. 1983ê çêkiriye. Ew dê mesela ber ev anên hewceyê sinederê nî hema bera we çêkiriye. Belê. Berê xwe de sîlê tu şî pîrketê danane. Belkî her yek her sîlekê belkî 200 çekuş 300 çekuş lê dabûn. Bêjin ev ê güzê güza Fatiha. Ev ê vê güzê dixwetin ku güz çêbû Fatihakê bo xwe dane wê dixwînîtin. Belê gelê temaşewanan wextê ez bêjim gund, agir çi tê te bîra we? Kîş wext tê te bîra we? Şevan toplamîş dibûn malekê heta derê şev saet dehê duwazdeh şevê sehbet me dikir ta xwe tên. Yani behsa çi dikir? Behsê çi dikir? Behsê mesela memleket dikir. Yê gondiya tê dikir. Ceyran nebû wextê xwe. Hêviya lempa bûn. Televizyon nebû. Cada nebû wextekî. Bîra me tê teqrîben êre cada nehatî. Hêviya lempa bûn. Acil me te dikir. Qismê genç, yaşlı heme em hemû xwe geynêk malekî an bederekî an ciyekî em pêk ve tirûnê sohbetê dikeyn. Em bê mezinê dixwe bê rûdên spiyê dixwe em ne çi hereketa dikeyn û em ne çi şolê serxweş dikeyn em pisyara wan dikeyn em goreyê hindê şolek hebî tiştek hebî em pisyara wan dikeyn paşê em şola xwe dest pê dikeyn. Gelê temaşanan me bûke û hez zîrek dinyayê de nedîtiye. Gawa di bûke bû bere Xwedê de nihe jî hatiye bo mêwanê xwe rizqi çêdiket. Xwedê cema me ez bîrîn dayika min li şa tune ez kîja maziniş bû. Ca her xalata kişa min hati. Yani şola malê te dikir. Belê, belê erê wala mecbûrîn. Nene tê biçe yanî hanê gela zor e anne. Xwedê yanî zor e malbabê miro biçitin zor e. Ê kiça te işe mêwan e edî ew kiça te pê we pê ronaya çayê xwe mezin kiri ew kiri heya îro înayê. Tiştekî malê alemê bî ez bêjim normal e. Tu dibêjî kiçî malê alemê. Kiçik malê alemê ne debî mirov zor dilê xwe pê xweş neke. Kiça te gel te çawan bû, kiçeyê çawan bû? Zora baş bû wellahî hiç sixintî nebû. Day babet min yêt min hey kes dîn ne. Çawan in? Yanî bo min zêde baş in. Yanî ne ferqa cidayî dikin ne yanî bêdiliya me dikin. Zêde baş in. Hûn baş mezin kirin. Bele, şukir bi Xwedê.